Rojekî xweş û geş hêviya me ji bo hemû gelê me, temaşevanê me, guhdarê dengê Dirbêsiyê FM. Îro em dîsa daketina nava kolanên Dirbêsiyê bi gotinekî pêşiye. Gotina ku îro me hazir kiriye dibêje, Berê xwehê li bira ye û berê bira li çiya ye. Em ê bi hevdû re meyzênin gelê me çi maneyê, çi wateyê dide vê gotinê bi me re bin. Merheba. Merheba serçava. Çawa ne? Spas sabiç. Karin te nas bikin? Xoşnav ji Dirûsiyê me. Serçava birayê Xoşnav. Merheba. Merheba. Tu çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Hebûn. Hebûn? Wey te her hebê hebûn. Navê ki te xweş e ha. Û merheba ji te re. Tu çawa yî? Naştagil. Yalla tu ji dê layî. Navê çi ye? Azîf. Arzîf? E. Te Xwedê we bihêlê ji hev dûre. Zarokê te ne? E. Xwedê wan ji te re bihêlê. Ez ê pirsekî ji te bikim gotinek pêşiya ye. Dibêjê berê xwe hê li bira ye û berê bira li çiya ye. Te bihîstiye? E. Çî mana wê? Daîma te dixwe pişta xwe birê xwe xurt dikin bes hê bira ji xwe yê tune yî. Wek bê pişta xwe du carna tiştin serê wan tên berê xwe ji wan diguherin. Berê xwe ke weke ne xwe berê xwe didi çiyekî ne didi birakê ew wilo tê. Ev bi mana wê. Mana wê wilo bi nas dikin. Xwe hê te hene? E. Tu li wan qatey? Wala hesab. Gelekî hindikekê. Gor tê xwestin. Carna gereke ew jî li me re qate bin û hûn jî van qate bin. Rastiye. Yani em hevdû tamam bikin. Yek yekî dikemilîne. Saeta te xweş be. Sağ ol. Merheba. Ehlen. Tu çawa yî? Bara sax be. Sihet çawa ye? Bara siheta te baş be. Wey sax be. Em baş in Ahmet baş be. Maşallah. Navê te çi ye yadî? Navê Cemîla bû. Cemîla. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Erê bûyî. Berê te li ku yê? Tê her ku? Ez vê demê ez hem cem Ayşê cem mezerê Firlaqî zamin wê dem dayekî Her cem keçika xwe. Erê. Gotinek pêşiya heye yanî şixulê wiha ê temenê we de gotinek hey dibêjin berê xwe hê li bira ye û berê bira li çiya ye. Te bihîstiye bê. Erê. Çi ye mana wê? He? Mana wê? Wellahî mana wê ez bû pîreka mezin ez nemazan. Tu nizanî. Ana berê wextê we vêya digo we çima we digo ev gotin? Me digo? Me digo. He we digo. Me digo çê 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 çawa? Berê xwe hê li bira ye û berê bira li xwe çiya ye. Çiyayî. Ê badem bira li çiya ye me çi kupê. Saet xweş be. Birçû. Saet xweş be. Xwedê ev hêla bûyî. Merheba. Serçavê mala. Çawa ye? Saxbên Xwedê we razî be. Sihet çawa ye baş e? Lan baş in. Xwedê bike. Em dikarin navê te nas bikin? Navê me Bremo yî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Neşa Dirbêsiyê min. Serçava. Emrê te çiqas e apo? Teqrîben 65 sal e. 5 sal emr dirêj bê. Ez ê ji te bipirsim gotinek bav û kalê me heye dibêje Berê xwe ha li bira ye û berê bira li çiya ye. Çi mana wê? Yanî mana tu xwe ji bira hez dikî, bira ji xwe hez nake. Ne, yanî yekcarî hez nake yan? Hez dike bes ne ew hezkirina gelkî yanî. Ew jê hezkirina ew gelkirina gelkî û em jî îro ro elhamdulillah wed'ê me baş e rojava. Saeta te xweş be. Yalo ser serçavê. Merhaba. Alo selam. Çawa ne? Sabi spas. Çawa ye? Sabi rehmet dî batem. Kan we nas bikin? Navê min Xalid e ji bajarê Dirbêsiyê. Çava em te jî nas bikin? Ez jî Ekrem Seroxan ji bajarê Dirbêsiyê. Çava. Em radyo Dirbêsiyê ne. Ez vê qey hûn me nas dikin. Me pirsekî ji we bikin. Gotinek pêşiya ye. Dibêje berê xweha li bira ye û berê bira li çiya ye. Gelo mana wê çi ye? Pêşiyê me çima ev gotin gotine? Berê xweha. Li bira ye. E. Ê ji ber dibê bira wekî wekî senedeke ji xweha re. Yanî tim xwe bi çavê sened lê dinere. Dinere. Lê ne wê manê jî tê meselen em bêjin ew xwe jî biçûk dibîne. Dibê wexta ev yanî wek jin. Li bira dinere sened, bira jî wê çiya dibîne. Wexta ew ew jin jî cê xwe digire di civakê de xwe diparêze ya pêş dikeve ya xwendin dibe, ew jî çiyayî jê re. Û tu wilo dibêjî. Wilo dibêjî. Erê. Û tu çi dibêjî? Ê bi rastî yanî tim û daîm ew dibêjin yanî xwe bas kin. Û bira jî paş bira jî dikarî bê paşmêr e, paşbiray. Tu wilo dibêjî. Ez wilo dibêjim. Saeta we xweş. Saeta xweş. Gelekî spas ji bo. Spas, spas. Merhaba. Helen. Tu çawa yî? Başım. Navê te çi ye? Cemil. Cemîl te ji ku bir ra dû me dayî? Ji ber eza. Ji wan taxê dûr. Belê. Cemîl trefê çenday? Pênc. Trefê pêncay. Te bawernama xwe girt? Na a lehdê me bigirin. Hûn ê lehdê bigirin. Îşallah serkeftin bê ji bo we. Sağ ol. Cemîl te ji me re stranekî bêje. Te çi stranî bêjî? Çîkê bêjim. A çi çîkê? Navê çi ye sekin? Zana hevalê ando. Xeberê xwe bi kemîrê de bik û bêj. Şeve sitirk lazîman dilê rezing baye pêş çiyayan nêzîk maye ji ber bangê zana rê hevalê ando Zana çima deng ji we nayê Zana birîndar e li ser milê ando. Wey dengê te her hebê Cemîl. Cemîl tu mezin bê tê bibçê? Ez ê mühendis. Mühendis ê baş e endizyar. Cemîl xwişkê te hene? Yek. Yek Xwedê ji te bihêl. Tu pir jê hez dikî? E. Cemîl gotinek heye were were hinekî kêlekan bisekine. A were vir wer. Gotinek heye ez ji te pirsim belkî tu nizanî bê te pê nebihîst bê ji ber temenê te yê piçûk gotinek pêşiya ye dibêjê berê xwe ha li bira ye û berê bira li çiya ye. Tu manayê zane? Na. Gotinek pêşiya ye min got belkî te pê nebihîstibê. Belê Xwedê xwişka te ji te re bihêlê û lêm qate bi ne? Belê. Saet xweş bê. Spas. Şopînerê Dirbêsiyê FM li vir em ê gera xwe bi dawî bikin nav xelkê xwe yê Dirbêsiyê gotina ku em pê daketibûn nava gel jî digot berê xwe hê li bira ye û berê bira li çiya ye wateya wê jî ew e ku her tim xwişik bira wekî sened wekî piştekî ji xwe re dibîne lê carna bira bi jiyana xwe dadikeve bi jiyana xwe mijûl dibe Qasî ew hezkirin yan ew hêviya ku xwe di birayê xwe de dibînê belkî bira wî tiştî nadê xwişka xwe yan jî em bêjin her tim û tim di wî hizrî de mezin nabe û pê nafikire. Ev bi wateya wê. Ji xwe em kêfxweş bûn ku bi vê daketina xwe di nav xelkê xwe de. Li benda me bin heya heftiya bê bi gotinekî nû ji gotinê pêşiyê me. Hûn her şad û bextewar bin.